Gelî temaşevana bila xêra we bê. Û dîsa ya ehlê îmanê we la tekûnû nebin kellezîne teferreqû nebine weke wayê ku jev firqe firqe bûn. Jev bûne firqet firqa, cemaet cemaet, partî partî weke walê nebûn yanî behsa va fileh û yehûdiya dikê. We îxtelefû îxtîlaf kirin Ketine qirka hev de min ba'dî ma ca'ehumul beyînat piştî ku ew qat delîl ji wan re hatin jî biya wan nekirin. We ulaîke lehum ezabun ezîm ji wan re ezabekî mezin heye. Bi rastî firqe firqa mesela van partiyê siyasî yaw dibe sebebê çi? Bav û kur dike neyarê hevdû. Va partiyê xeyrî îslamî ev partiya A partisî ev ya B partisî. Bavê min A partisî ez B partisî ma. Em her du bûne neyarê hev. Ez B partisî me birayê min A partisî ya. Em bûne neyarê hev. Xal û xwarzê. Ap û birazî. Jin û mêr, heta bi jin û mêr di malê de bi sebeba partiya dibine neyarê hev. Mêrik A partisi ye, jinik B partisi ye. Mezina firqa firqa. Ya vana partiyê İslamî ne, yê demokrasiyê ne, yê layiqliqê ne, yê komünîzmiyê ne, yê sosyalîzmiyê ne. Yewme tebyezzu wucuhun Roja qiyametê rojeke wilo yê hinek rû spî dibin. Rûyê hineka rû spî nin û hinek jî rû reş in we tesweddu wucuhun. Fe emmellezîne sweddet wucuhum Vanê go rû reş bin. Wê ji ware werê gotin, Ekefertum ba'de îmanîkum, Piştî îmanê re hûn dîsa bûne kafir? De naxwe fezûqul ezaba, ay ji xwe re ezab tehm bikin, bîma kuntum tekfurûn, bi sebeb ku hûn kafir bûn. Bi sebeb kafirtiya xwe de naxwe ezab tehm bikin. Lê we emmellezîne byazzet wucûhum lê heçî ku wanê ku rûspî bin, Fefî rehmetillahî hum fîha xalîdûn, Awana wê di nav rehma Xwedê de yanî di cennetê de wê ebedî bin. Tîlke ayatullahî, Ha evana ayetên Xudan in, netlûha aleyke bilheqqî, Ev ayetê Xwedê ne em ji te re dixwînin ya Muhammed, em bi heqî ji te re dixwînin. Gelî Mislimanan ev ayetê Xwedê ne heq in. Tişta ku ji cem Xwedê be ew heq a. Tişta ku ne ji cem Xwedê bê bû çi? Bû cehalet, bû dalalet û bû rêşaşîtî, ji rê derketin. Rebbê Alemîn dibê, Femaza ba'del heqî îlla zelal. Ma piştî heqiyê re êdî çi dî ma? Ji dalaletê pê ve, ji rêşaşîtiyê pê ve. Tişta ku ne ji cem Xwedê hatibê, hemû dalalet a, hemû rêşaşîtî ya, hemû cehalet a. Ê ev demokrasî, ev laîqliq, ev komûnîzm, ev sosyalîzm a ji cem Xwedê hatiye. Qanûnê ji cem Rebbul Alemîn hatine, nexêr însanan ji cem xwe ev qanûn çêkirine, nexwe hemû dalalet in, hemû rêşaşîtî ya. Wa mallahu yurîdu zulmen lil alemîn. Xwe Teala ti carî ji însanan re zulmê naxwaze, naxwaze ku zulmê li wan bike. Xuda zulmê li wan nake lê ew welakinne nasa enfusehum yazlimûn. Lê belê însan zulmê Li hev dikin, li xwe dikin. Welîllahî ma fis-semawatî we ma fil-erzî. Tişta di asîmana de û tiştê di erdê de ê Xwedê ne, mulk mulkê Xuda ya. We îlallahî turce'ul umûr. Hemû tişt wê vegerne bal Xuda ve. Yanî vegera hemû tiştî ber destê Xwedê ya. Mana ku milk milkê Xuda ya, erd û asîman milkê Xuda ye mana wê çi ya? Yanî dibe ku bê çawa di asîmana de Yonetim destê Xuda de ya. Gotina Xwedê derbas dibe. Go go baran baran, go go baran newê newa. Go go şev, go go ro, roj herê, roj werê. Baranê bişênê, baranê neşênê, berf bê, teyrok bê. Dexlê şîn bike, şîn neke, fêkî, taama şîn bike, şîn neke. Bê çila û destê Xwedê de ya. Yonetima erdê jî divê got destê Xuda de bê. Yonetima erdê çi ya? Yanî însan bila çawa bikin? Însan bila çi bikin çi nekin. Însan çi ji wan re serbest e çi ji wan re yasak a. Yönetima erdê jî dibe ku destê Xwedê de bê ne destê ti kesî dî de bê. Ti îlah û Rebbê sixta bila dawa Rebbîtî û îlahtiyê nekin. Em dibêjin La ilahe illallah. Mana La ilahe illallah çi ya? Ji Allah pê ve yekî ku îlahtiyê heq bike, yanî emr û fermana li me bike, qanûn û nîzama ser serê me çêke û em jî wa qanûn û nîzamê wî qebûl bikin, kes nîne ji Allah pê ve. Ha mana wê ev a. Ava gelek devera de xwe teala dibê welillahî ma fis semawatî û ma fil arzî. Tiştê di ard û asîmana de hemû ji Xwedê re ne. Mana wê ev e yanî yönetim wê destê Xwedê Teala dibê.